Di çarçoveya rêzeçalakiyên ku malbatên girtiyan li herêmê li dar dixin de, li bajarê Amûdê malbatên girtiyan çalakî li dar xistin. Çalakî li Qada Jina Azad ya bajêr bi amadebûna malbat, şênî û zarokên girtiyan hate li dar xistin. Kêm yesîr e û ez gelkî silavê xwe ji wir dişînim. Em yesîrê xwe dixwazin, em zarokê xwe dixwazin. Hew nema tê qedandin, zêdeyê taqeta me ye. Em zariyê xwe dixwazin, wela em nema dihemilînin hew. Xwedê yanî herro dibên derkevin em ê em nema rûdinên, em ê her her şev derkevin. Em nema ser rûdinên, em yesîrê xwe dixwazin, em zarokê xwe dixwazin. Ev bû çar meh bes e hew, em nema diqedînin. Xwedê em dixwazin yesîrê me bên berdan û yanî çi yesîrê hebe giş zarokê me ne û giş xwediyê me ne. Em dixwazin ev yesîrê me bên berdan berî ey îtîfaqî. Yanî girtiyê me hene, şehîdê me hene, birîndarê me hene. Em dixwazin daxwaza me em daxwazin em dixwazin çi yesîr hebin, çi girtî hebin, Çi birîndar hebin, çi şehîd hebin em dixwazin giş vegerin nav malbata xwe û nav ehlê xwe û dostê xwe û hevalê xwe. Di çalakiyê de pankartên bi nivîsên, Vegera dîlgirtiyan, em zarokê xwe dixwazin, dîlgirtiyên me berdin hatin hildan. Ketine ji bo êsîrê xwe. Êsîrê me giş zilim hatin girtin. Îro dibê em hikûmet û em îndîmac bûne, em giş bûne yek. Temam em giş bûne yek îndîmac bûn çima êsîra bernadin? Çima pê dextê li me dikin? Çima kesî bernadin? Dibê me merakizê îdareyê hepsiya sîlam kirine li mentiqa Rojava de û êsîr tune ne û ne êsîr in û wan berdin. Ka çima heyana wan bernadin? Pê dextê li me dikin. Pê dextê li vir dikin. Em dibê êsîr in. Şeab gişek ji bo pê dextê li vê dekê bikin. Û em îro em di Timî derdikevin ji bo sîrê me bên berdan û em bi nasekin înşallah em di em rûnanê. Heya der heya yek ciwan di hepsê de be em rûnanê. Li gorî peymana 29 ê Çileyê, divê hikûmeta demikî ya Sûriyê pirsgirêka dîlgirtiyan ku li herêmê bûye mijareke girîng çareser bike û bi lez dîlgirtiyan berde. Şehîdane xemiliye bi refê gerîla ne.